Slav hevalin heja merhaba jveram roj baş hun çanen hun baş hun belê ez dixwazim tiştek ji we re bibêjim ez aniha derketim gerê cihê me hinek sar e rozî jî li gel min e em bi hev re digerin belê hevalên hêja evên ku bixwazin bên kursa A1 A2 û B1 belê kursa me vebûye giş amade ne ki dixwaze kîjan qursê bibîne bila qeyda xwe çî bike min malperê danî vê derê pêlê bikin û vekin qeyda xwe yê kurdî ji bo dersê me çêkin û werin dersan ez didim mamosteyê ve ez ê bibim yadî jî tiştê ku ez bêjim dîsa tiştên ku hûn merak dikin tiştên ku ji we re hewjeyê lazim e agahîn her tişt li malperê nivîsandiye hûn dikarin li malperê hemam tişt bixwînin û qeyda xwe yê dersê çê bikin û di peşerojê de em ê bi hev re dest pê dersê xwe bikin baş e haydî li xwe baş binerin